دەم باش گۆدار و تەماشەوانی هێژات بەرنامەیان ڕۆژەڤایی رو دەرگەلوانە. یەک هەلوەستی و یەکرێزییا کورد هەردەم ڕۆژەڤا کوردە جێهە گرنگ و تایبەت گرتیە. پرسایەکیتی پرسەکەری ئێشدار ئادە دیرۆکا کوردە هەروەها ئیرۆ بخۆژیە. کورد دەبێژن گەر یەکرێزیامە هەبوویە دبەک و گەلە کەڕاستات نەهاتبە سەرێ گەل و نیشتمانێمە. دا ئاستا نابنەتەوەیی دەژی هەر ئەف پرس هاتیە پێشیامە کوردان. کورد نەیەکن نکارم ببن یەک ژبەر vêyekê nikarin bibin xwedî desthilat nikarin bibin xwedî statû. Em dîse di demek wiha de ne. Pirsa yekirêziyê di rojava tevgerameya siyasî de ye. Li Rojavayê Kurdistanê ev prose bi awayek erênî birêve diçe. Her wiha li Bakurê Kurdistanê du hewl li ser erdê hene. Yekem însiyatîvek Partiya Demokratîk a Gelan HDP û çend partiyên din ên Kurdistanê heye. Di nav de Partiya İnsan û Azadiyê jî. Duyem İnsiyatîva Partiya Azadiya Kurdistanê û Partiya Sosyalîst a Kurdistanê li gel çavnêriya çendîn aliyên din ên Kurdistanî. Çima du însiyatîv hene? Çima partiyek ku xwevekî Tirkiyeyê bi nav dike serkêşiya însiyatîvek wiha dike? Çima hin partiyên Kurdistanî hebûna HDP di nav tifaqa neteweyî de nerast dibînin? Çima proseya yekîtiya neteweyî li Bakurê Kurdistanê mezimtirîn beşê Kurdistanê alûz birêve diçe. Derfeta pêkanîna diyalogeke her du însiyatîvan gelo heye. Van pirsan li gel hûrgiliyên din em dê li gel Serokê Partiya İnsan û Azadiyê Mehmet Kamaç ji stûdyoya meya navendî û endamê rêvebiriya navendiya Partiya Azadiya Kurdistanê PAK Hanefî Turan ji stûdyoya meya Diyarbekirê bigirin dest û binirxînin. Destpêkê de em derbasî Diyarbekirê dibin. Silavkek Hanefî Kek Hanefî ev însiyatîva belê. İnsiyatîva tifaqa neteweyî li gor agahdariya me awam bang li Partiya Azadiya Kurdistanê jî kiriye ji bo beşdariyê. Çima ve beşdarî di xebata tifaqa neteweyî de nekir? Niha dema ku me Partiya Azadiya Kurdistanê ava kir ji roja ewil da prensîbekê me xebatê hebû. Me got yên ku dikaribin bibin yek bila bibin yek, yên ku nikaribin bibin yek bila tifaq û hevkariyê bi hev re bikin, ê ku nikaribin bi hev re tifaqa deynin bira diyalog di nava wan da hebe ku ew jî nemimkin ve bira neyartiya hev nekin. Li ser vî esasî em tevgeriyan em îro jî li ser wê rêbaza xune. Bi rastî tifaqa netewî daxwaza her Kurd û Kurdistaniyekî ye. û dezgeheke tifaqa netewî dezgeheke nirx bilind e. Divê ku em nirxê tifaqa netewî nizm nekin, em bi rastî û nirxê wê her tim bilind bihêlin. Îcar ji bo ku tifaqa netewî prensîp li ser kîjan prensîba em divên em tifaqa netewî ava bikin. Ez dixwazim bi çend hevoka behsa wî bikim. Yek, em divên hebûna miletê Kurd û hebûna Kurdistanê gere bênazkirin. Di do, parastina statûyeke netewî û siyasî bêqebûl kirin. Sisê, parastina al hemû nirxên netewî û sembol û bi çawayî bêjin hemû sembolên niştimanî û netewî û hêjayiyên miletê Kurd. Çar, demokrasiya navxweyî. Demokrasiya navxweyî bi rastî ewilê demokrasiya nav partiyan dest pê dike. Ji bo ku tu welatekî demokratîk ava bikî divê ku tu ewilê partiyên te demokratîk bin. O bawerkirina ji yekrêziyê û yekgirtineke netewî yanî samîmiyet. Kî van prensîbên hanê qebûl bike biya me ew mixatabê tifaqa netewî ye. Yani kek Hanefî. Rojên Belê kek Hanefî min dixwest ez wê pirsê bikim. Gelo ev xalên goverêz kirî hemû jî ji bo HDP derbas dibin. Yani ji bo guam konkret û zelal qise bikin. Ji ber ku HDP di nav vê însiyatîva din ya tifaqa neteweyî de ye ji ber wê yekê PAK xwedî vê helwestê ye? Niha
Ez via bêjim HDP ji me û PSK ra teklîfekê anî got vay me hewlek bi vê rengî dest pê kiriye em dixwazin hûn jî têkevin navê lê bi rastî HDP û DTK û tevî DBP'yê ve hetanî ku bêjin em welatekî hevbeş dixwazin em komara demokratîk dixwazin em netewa demokratîk dixwazin ew em nikarin bi wan ra li ser esasê tifaka netewî kar û xebat bikin. Lê hin kar û xebat em dikarin bikin. Em dikarin ji bo berjewendiyê milletê Kurd gelek xebatan jî bikin. Em vê gavê jî bi wan ra di nav xebatekî ji bo zimanê Kurdî dane. Em di nav platformekê de heman platformekê de em cî distînin. Lê tifaka netewî qaydê ku migo nirxên wê bilindin em nikarin partiyeke ku xwe wek partiyeke Tirkiyeyî pênase bike em bi partiyeke wisa ra em hevkariya tifaka netewî ava bikin. O bi rastî DTK û DBP jî di heman baweriyê dane ew jî dibêjin welatekî hevbeş em dibêjin welatê me heye navê welatê me Kurdistan e divê ku Kurdistan bi ayawayekî siyasî xwe bi xwe milletê Kurd îdare bike. Belê spas Kekanefî. Bernama HDP da Belê. Kekanefî me vegirin bate. de bernama HDP da biraya ezîz. Belê. Di bernama HDP da behsa dewletbûna mafê dewletbûnê a milletê Filîstîn heye lê behsa dewletbûnê a mafê milletê Kurd têda behs nake. Belê spas Kekanefî. Partiyeke wisa ra Belê. û bi hevkarên wê ra Amêrika çawa dikaribin tifaka netewî ava bikin. Belê ez tê gehiştim spas Kekanefî. Em dê vegirin bate em tên stüdyo. Silav Kek Mehmet jî bi xêr hatî. Kek Mehmet dibînê ku ji derveyî pakê çendîn aliyên dinê Kurdî jî xwedî heman helbestîne. HDP xwe wekî pênase, wekî nasname xwe partiyekî Tirkiyeyî bi nav dike. Heta berî vê kongra xweyî got ew ê pêk bîne berî çendîn roja konferansekî wê hebû. Di vê konferansa xwe de HDP destnîşan kir em divê zêdetir qayimtir, bihêztir em xwe weke partiyekî Tirkiyeyî bidine diyarkirin. Em xwedî li îdeolojiya Lenîn derkevin, Lenîn carekê tir em bixwînin, em Lenîn baştir fam bikin. Yani ev rexneya got beramberî HDP heye. û hûn dê tifaqekî de li gel HDP. Yani partiyeke ne Kurdistanî, partiyekî Tirkiyeyî çawakarî di tifaqeke netewî dice. Belê. Di destpêkê de temaşevanên hêja bi rêzdarî silav dikim. Her wiha li wanê Kurdistana Bakur aşûtekî herî girîng, herî mezin di ser gelê me de hat. Çilûyek hemwelatiyên me jiyana xwe ji dest dan rehmetê ji wan re dixwazim û malbatê wan jî sersaxiyê dixwazim. Dikarim pêşiyê vê bêjim. Rastî helbestên ku li ser tifaka netewî û li ser HDP têne ava kirin. Tifaka netewî bi tinê serê xwe ji hemû partî û rêxistinan mezintir e. Yani tifaka netewî derdorê partiyekî yan jî rêxistinekê naya ava kirin. Rastiyek heye ku her partiyekê li gor nêrînên xwe yê dunyayî yan jî gor baweriyê xwe bernameyên wê hene. Bi ez bêjim Partiya İnsan û Azadî bernameya wê ya HDP cudatir e. Bernameya HDP jî ya pakê cudatir e ya her wiha partiyên dî cuda cuda bernameyên partiyan hene. Em wek xebata tifaka netewî em bê xebatê li derdorê partiyekî nafikirin da ku em bê meseleyê ser HDP'ye ava bikin. HDP jî partiyekî herî ez bêjim Kurdistana Bakur da partiya herî mezin di nav gelê Kurd da bêjim televîzartinan da yan jî bi xebatên din da piştgiriyekî herî mezin digire wek bêjim partiyekî bi navê xwe dibêje bernameya xwe de wekî partiyekî Tirkiyeyî xwe dinirxîne. Lê mesele ew nîne ku em bêjim tifaka netewî em li ser bernameya partiyekê tune bikin. Tifaka netewî dorê maseyekê tê kirin, ev maseya hanê ji neya tu partiyan e. Neya HDP'ye,
ne Partiya İnsan û Azadî û ne jiya ez bêjim pakê. Em bangevaziya xwe ji hemû partî û rêxistinên Kurdistanê Bakur dikin. Em bêjin tu bernameyê vê ittifaqa netewî nehatine avakirin. Werin em ê bi hev re. Bi aqlekî hevpar em ê ittifaqekî netewî ava bikin. Em ê ji nav ittifaqa netewî da jî em ê bernameyekê jê re ava bikin. Di nava vê bernameyê de aqlê me ê Kurdên Bakur hevpar çi dibêje li derdorê wî aqlê em ê bi hev bikin da ku em bikaribin serê sed sala 21 da di vê gengeşiya rojhilata navîn da milletê Kurd jî wek milletên dinyayê na milletên dinyayê de milleteke rêzdar jî yê xwe bigire. Li ser HDP rastî ev meseleyên ku tên kirin em bi HDP ra ji van meselan danûstandin dikin. HDP ticarî nabêje yani ez hêzekê mezinim yan jî sereke me yan jî ez vî avayî difikirim gerek hûn jî wekî min bifikirin da ku em yekîtiyekê ava bikin. HDP jî heman demê di nav vê xebatê de wek Partiya İnsan û Azadî, wek Partiya PDK teyê, wek Partiya Azadî û yan ciwan beşên vê xebatê yekê ji wana ye û em dikarin qala tiştekê din jî bikin yani HDP her çiqeder di bernameya xwe de wekî partiyekê Tirkiyeyî xwe dinirxîne jî îro di Bakurê Kurdistanê de ji hevserokê Partiya HDP û hetanê endamên wê li ser meseleya piştgirêka Kurd û Kurdistanê di zindanan de ne û bedelê mezin jî digirin. Ji derveyê HDP jî em bêjin em yekîtiya neteweyê Kurd diparêzin, em viya dibêjin dibe ku hinek beşên dinyayên cuda jî bixwazin piştgiriya vê meseleyê bikin. Dibe ku Kurd jî nebe. Lêbelê dixwaze piştgiriya vê xebata hanê bikin em kesî re nabêjin na. Niha kek Mehmet birê ve birên HDP jî parlamenterên HDP jî di gelek daxuyaniyên xwe de destnîşan dikin dibêjin mafê gelê Filistînê wekî kek Henefî destnîşan kir. Mafê gelê Filistînê heye got dewleta xwe ava bike. Lê ji bo Kurdan ev tiştekî cewaz e. Di nav komara ke demokratîk de em dikarin cih bigirin. Wekî me destnîşan kiriya divê konferansa xwe mezin berî çendîn rojan de xalekî sereke ku HDP dayî pêşiya xwe bihêstirkirina partîbûna Tirkiyeyî ye. Va babeta de li gel biraderên HDP ve qsekiriye gelo. Yani em bêjin HDP di vî warî de gotina we dibêje rast e em tiştekî dî em vê meseleyê de vekin. HDP biratiya gelan her wiha ez bêjim pêvajoyekê demokratîk yan jî ez bêjim çareseriyekî demokratîk diparêze. Partiya İnsan û Azadî jî bi vî avayî yani pêvajoyekî yan jî çareseriyekî demokratîk diparêze. Eger em werin ser modela statûya gelê Kurd em her wiha canar bi hevalên pakê ra jî van mesela em parve dikin. Em bêjin yani wek ve bernameyê xwe da rastî wek ez bêjin bandorekê ser îradeya gel tê kirin. Daxwaza milletê gel çi ye? Wek statûyekî ye. Em Partiya İnsan û Azadî em xebata statûyekê ji bo milletê Kurd dikin. Ev statûya hene dewletbûyîn be, bi hev ra jiyan be, yan jî ez bêjim federasyon be, ev ya wextê ku doza Kurd û Kurdistanê hat ew ê astê mafê Kurdan e bêjin em dewletbûyînê dixwazin yan em hevrajiyanê dixwazin yan jî em özeklik yan jî federasyonê dixwazin. Ev ya mafê wan e. Wek em bêjin siyaset li gor şert û mercên dewletan jî hinek caran siyasetê ava kirin. Baş kek Mehmet em dervasî Diyarbekirê dibin em ê dîse vegerin. Kekê Henefî bersivên kek Mehmet jî te girt. Niha HDP dibêje ez 6 milyon dengan de hilbijartinan de digirim. Duwarê temsîliyetê de Kurd herî zêde piştgiriya xwe ji me re destnîşan dikin. Çima ez nikaribim di ittifaqekî neteweyî de cih bigirim? Bersiva we ji bo wê çi ye? Niha biraya ezîz ji wî 6 milyon dengê HDP em zanin ku di derdora 5 milyon û nîvan da dengê Kurdan e. Em wî dizanin. Lêbelê eger ku bi deng, bi zêdebûna deng eger ku em tespîta em bêjin PKT'yên ittifaka netewî em tespît bikin, ew çax partiya herî zêde ku ji Kurda deng distîne
AKP'ye göre uçak AKP jî sibê bêje wala ez jî de tifaka netewî da cî distînim. Yani bu wî nayê ava kirin. Em girtina rêveberên HDP o tayînkirina qeyûman em bi şiddet protesto dikin. Me protesto kir, em dîsa protesto dikin, ew zilma kolwan jî dibe em yanlış dibînin. Lê ev nayê vê wateyê ku HDP, DBP û DTK bi wê helwesta xwe ku divên em welatê hevbeş, em Komara Demokratîk û em Netewa Demokratîk dixwazin ku bi awayekî ew 100 sale ku Komara Tirkiye dibêje welatê yek welat, yek al, yek millet, yek devlet aynı tişte, heman tiştî bi awayekî din dibêjin. Ji ber wî ciyê wana di wê yekîtiya netewî da mümkün nîne ku hebe. Lê belê ji bo berjewendiyê milletê Kurd em dikarin bi HDP ra jî bi partiyekî Tirkiyeyî dinê ra jî em dikarin hevkariyan jî bikin, em dikarin bi hevra xebatên rojane jî bikin, xebatên hevbeş jî bikin. Ez ê wê çerçeveyê de bipirsim kek Henefî. Belê. Kek Henefî ez dixwazim wê çerçeveyê de bipirsim. Niha înisyatîvek heye bi navê İttifaqa Netewî, ger di wê İttifaqa Netewî de li ser binamaya Kurdistanî, bernameyeka Kurdistanî ittifaqek pêk were, çima HDP nikare têde cih bigire? Birayê ezîz, ji bo ku HDP çima têda nikare cî bigire, ez vekirî dibêjim. Dema ku tu bêjî hedefa min Komara Demokratîk e, tu bêjî hedefa min em bêjin Netewa Demokratîk e, tu nikarî têda cî bigirî. Te ew çax divê yek al, yek millet, yek devlet tê çawa ji milletê Kurd ra tê çawa statû bixwazî? Yani ew naçin berhev, divê samîmiyet heve. Ê di diya em baş dizanin, ava şerrekî dimeşe, hettanî îro hê ji vêga jî dimeşe li Bakurê Kurdistanê. Evî şerê hane, hettanî îro bi tenê xerabûnê ji me re hanî. Îro divê ku ew şer bisekine. Lê em zanin di pêvajoya hendek û barîqatan da HDP piştgiriya hendek û barîqatan da di dema wî şerê da DTK, DBP û HDP bi hev ra tevî parlamenterê xwe û tevî serokşaredaran va civînekê kirin gotin em lêborî ji gelê dixwazin em li gencê xwe xwedî derneketin. Me di wê demê da jî me û çend partiyên Kurdistanî me got ji şer ra na ji Kurdistanê ra erê. Belê. Yani ev şer îro hanî me di vir da derxist. Qeyûman dabêjin ciyê şaredarên HDP nikare 500 kesî bîne bahev. Ev sedemê vê şikestekê jî HDP'ye. Em çawa bu an ratifaka netewî? Belê spas kek Henefî em têne stüdyoyê. Kek Mehmet dibîne ku ew astengiyên girêdayî sekna ku HDP dest nîşan dike girêdayî Komara Demokratîk, girêdayî Biratiya Gelan, girêdayî xwedî derketina ala Tirkiye lê ne ala Kurdistanê, xwedî derketina dewleta Tirkiye lê ne dewleta xwedî derketinek Kurdistanê. Gelo ava astengî çawa dikarê çareser bibe kek Mehmet ku hûn di nav wê xebatê de ne? Yani kek Henefî wek anî ziman ez dikarim babetekê divê derê cuda vekim. Yani HDP divê meseleyê da pêşniyarên wê cidan jî hene. Yani divê ku eger hûn jî bixwazin em dikarin nava vê xebatê de ciyê xwe negirin. Em dikarin. Lê em dibêjin di Kurdistanê Bakurê Kurdistanê da partiyekî 6 milyon dengê Kurdan distîne xebatekî tifaka netewî ava be ew partî nava wê de ciyê xwe negire. Ev ya tiştekî ne rast e. Yani wek em kek Henefî dibêje mafê devletbûyînê, mafê alê, em mesele hani ne mesele ku îro em biaxivin. Em ji wan re dibêjin em birêz hevalên pakê ê PSK'yê an jiyê Haqparê re dibêjin. Em dibêjin werin
van gotinê xwe em li ser maseyê niqaş bikin. Em hevra niqaş bikin. Em ê rêyekê rastî li vê derê derbixin. Yani em wek vê gotarê de wek tê famkirin ev ittifaqa hanê wekî ser bernameya HDP tê ava kirin. Şaşiya mezin herî mezin eva ye. Li ser bernameya HDP yan ji ser nêrînê HDP naya ava kirin. HDP ji vê meseleyê de vekiriye jî dibe eğer hûn jî dixwazin bêjin nav xebatekî netevî de xebata nefte hûn wek partiya HDP ciyê xwe negirin em ji bo wê jî vekirîne. Lê tiştekî rast nîne. Yani em dixwazin xebata netevî yekîtiya netevî bi hemû hêzên Kurdistanê re were ava kirin. Em carek dî ji hevalên ku vê hetanê niha beşdarê vê xebatê nebûne. Em li hembergerê xwe cadê bengawaziya xwe ji wan dikin. Em dibêjin werin em tev rêk û rêbazekî ji bo yekîtiya Kurdan ji vê derê derbixin. Ya dinê jî xebatê ku hûn dikin hûn beşdarê vê xebatê nabin ku xebatê hûn dikin hûn bangê me bikin em ê werin beşdarê من xebatê خص زویەکێ بپرسم نها کەک مەمەد گەر نها خەباتێک و برادرین پارتیا ئازادیا کوردستانی و پارتیا سۆسیالیستی کوردستانی دەست پێ کردیایە گەر ئەو بانگی وە بکن di nav vê xebatê de hûn cih bigirin ev babetên ku hûn digirine desta hûn di wê civînê de hûn bigirine desta wê nêzîkahiya we çawa be. Yani em ji bo vê vekirîne. Yani ew partiyên ku vê gavê derveyê xebata yekîtiya netevî xebatekî din dike yani ew ji bo xebata yekîtiya netevî. Em ji bo vê vekirîne. Yani hemû partî û rêxistinê vê gavê xebata yekîtiya netevî dikin wek em nav da HDP nav da yani Partiya Azadî û QDP te nav da û herwiha hinek rêxistin nav da. Em ji bo vê vekirîne. Em dibêjin werin em meseleyê xwe em li hemberê gel biaxivin. Em xebatan dikin bangevaziya xwe li we dikin hûn beşdar nabin wextê ku hûn xebatan dikin hûn bangevaziya bikin em ê werin. Di babetekê de ez dixwazim pirsekê bikim kek Mehmet niha bawer dikim hûn jî di nav de çendîn partî û rêxistinên Kurdistanî platforma zimanî Kurdî da mezrandir. Lê piştî demekê biraderên ku nêzîkî xeta HDP ne, PKK ne, DTK ne vê xetê ne çûn dest bi xebatekî din kirin. Yani bahwerî çawa tê bikaribê bidê aliyên din ku tu ji diyalogê re vekirî, tu ji hevkariyê re vekirî, got tu ji xebatekî ziman derdikevê gava ku xebatekî ziman pêk tê. Yani tekoşina neteviyek alini ne de deserib aliye siyasiye. Her vaha aliye zaman, aliye çant, aliye kültür, emtkarın bejindek aliye bejli cuda hene. Xebata zaman jî evaye. Demek ki derece neh parti û neg rêxistinên Kurdistan'a Bakurê Kurdistanê di nav platforma zaman da ciyê xwe digirin. Yani wek xebatekî siyasî tê kirin. Lê ew xebata dinê ew ka bêjim wekî tora zaman hate binnas kirin. Ew xebatekî cuda ye. Yani HDP û hinek beşên girêdayên HDP wek tora ziman eviya ava kirin. Lê ev xebata hanê taybet bi akademisyen û mamosteyên ziman û bêjim hinek cureyên dire hate kirin. Eviya ev her du xebatanê hanê ne dijî hevin ev xebatên hanê. Em dijî hev jî nabînin. Sê roj beriya niha platforma zimanê Kurdî bi hemû beşdarên xwe li Enqereya paytexta Tirkiye li gel partiyên siyasiyên Tirkiye û herwahiyê Kurdistanê jî li ser mafê zimanê Kurd xebatên xwe kirin tu piskilek jî dernayê. Yani vê derê de wek tewra ziman û xebata platforma ziman dijî hevnînin demek ki dirêj da ev di nav xebata yekîtiya netevî beşa ziman ve ciyekê girîng jî bigire. Kek Mehmet bir yek gotinê gel tu ver siva min bidê. Tu bawer dikî ku li Bakurê Kurdistanê di xebata ittifaqan netewî de serketinek di demekî nêzik de karê pêk werin. Em bêkarin ji du hevok jwara bêjim. Belê kirin. Wextê ku me dest pê kir yani 31 adarê hilbijartina herêmî da ku ez bêjim partî û rêxistinên Kurdistanê bi hev re xebat kirin. Hemû cudatiyên xwe. Ez bêjim oldarê wan heta komünîstê wan çepî wan heta hinek cuda beşên cuda. Hêviyekî mezin wê derê de me pê wek pêngavekî xalekî piçûk bilê hêviyekî mezin bû. Medya têda dît. Ya duyemîn komxebata ku me nêzê 15 rojan beriya niha li Amedê kiriye
هێویە me hêjê mezintir kiriye. بله gelekî û spas. xebatên me ê kul başûrê Kurdistanê me bi ez bêjim rûşenbîr û mamosteyên zanko û holî û yan jî nivîskaran re me hevdîtinên me kirî hêviya me hêja mezintir kiriye. Belê. Hemû sabawerin demekî Kurd da yekîtiya netevî Kurdistan wê pêk were û emir ser bikeve. بله سپاس محمد کمال سروکی Tamam. گشتی پارتیان سن و آزادی سپاس حنفی توران اندام دستیا بری و بر یا نابندی یا پارتی آزادی کردستانی خوش دیار بکریل گلمه بوین تماشاوانی نظام هاتن داویا برنامه روزجوایی رو حتی برنامه کن هر شد